Di dewra karantînayê de em lê hay bûn ku ji xwe berê tu cih û war û qad nebû ku dersên kurdnasiyê li ser ziman û wêje û dîrok û civak û psîkolojî û felsefê û metodolojiya zanistî hebe, lê her wiha vê karantînayê rewşeke wiha ava kir ku kesên ku derfetên piçûk peyda dikirin jî jê bêpar bimînin. Lewma me biryar da ku par em Zanîngeha Kurdî ya online ava bikin. 16 mamosteyên akademîsyen, pispor, lêkolîner yên Kurd û biyanî ku di qada kurdnasiyê de dixebitin pişta xwe dan hevdu. Nêzî 500 kes beşdarî semîner bûbûn, 110 semîner hatin dayîn. Axir pirtûka wê jî hate çapkirin. Lewma îsal me biryar da ku em Zanîngeha Kurdî ya online dîsa pêk bînin. Zanîngeha Kurdî ya online ji bo hemû Kurdan e. Bi Kurdî ye li xêra Kurdan e. Zanîngeha Kurdî ya online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24 ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin. Belê ji roj baş hûn hemû bi xêr hatin dersa me ya îroj waye wî xecî birayê hûn bi xêr hatine dîsa me 40 dersê xwe yê îsal temam kirin nuha jî dersa 41 ye Mîxel dê ji me re behsa babetek ku li Rojhilata Navîn weke destaneke hevpar tê naskirin destana efsaneya Gilgamiş ew ji me re behs bike û ew ê me berxe kabê babetên felsefî yê nava wê çîrokê de çi ne, divê em çi zanibin. Min bi strana Siyabend û Xecê ya Îsa Berwarî dest pê kir û dizanim yek ji 4-5 efsaneyên Kurda yê herî naskirî ne ku di dersê xwe yê edebiyatê de gavakan behsa ji wêjeya devkî ber bi wêjeya nivîskî ve gavakan behsa wê babetê bikin em ê ser wê mijarê bisekin ji xwe. Mîxel tu bi xêr hatî hêvîdar im tu baş î ez ji qeydê dest pê bikim. Tu çawa baş î roj? Baş im spas spas. Tu tatîlê bû tu ji tatîlê vegeriya. Belê belê ez gelek dixweş im ku ez we bibînim. Tenê min îro ji tatîl vegeriyam carê yekem di du sal ez bi rastî tatîl kirime. Yanî em di Fransa de bûn gelek xweş bû lê seferekî dirêj bû îro. Qey tu li başûrê Fransayê bû? Belê bo başûr bo Côte d'Azur. Eylo. Belê lê hûn metirsin ez ne dewlemend im yanî bajarekî piçûk bû û ne turîstîk bû. Xweş û rehet bû yanî wekî tatîl divê bibe. Belê bi borin eger ez hindik west bim lê Xuda dizane em dikarin guftugoyekî piçûk bikin derbarê bi taybetî derbarê eposa Gilgameşê de û ez bawer im ku hefteya bê carekê din dersa min heye. Normal erê. Belê. Û eger hûn bixwazin hefteya bê em dikarin hindik derbarê felsefeya Mezopotamî de qise bikin. Yanî ew teoriyeke nû ye û hêdî hêdî ye bêtir derbarê wê kevneşopiya felsefeyî dizanin. Min bawer kir ku belkî tiştekî xweş e lê ji bo wê hinek bêtir hezir kirin lazim e. Ji bo wê hefteyekê Ew dersa te jî roja îniyê ye ha Mîxel. Roja îniyê li bernameyê me. Roja înî. Baş e. 23 mehê roja îniyê. Pir baş yanî ew ê çê bibe. Tamam. Îro min tenê dixwest derbarê eposa Gilgamêşê de qise bikim. Belkî çend çi we wê eposê nas bikin, xwendine. Car car yekem e ku min ku min xwendiye. Niha nizîkê berê 40 sal bû ez bawer im. Yanî wekî wekî xortek min xwendiye û gelek xweş bû. Zêde nebêje wê emrê te zanibin. Belê belê. Yani ez hûn dizanin ez kal im. Lê bi rastî eger îmkan hebe min xwest her sal careke din wê eposê bixwîn ji ber ku gelekî dewlemend e û bi rastî li salên dawî min car din xwendiye û niha bêtir wekî bibêjin wekî world literature yanî wêjeya cîhanî û min xwest hinek bar wê tiştê jî hinek qise bikim. Baş e, PowerPoint jî heye min ji we re hêj şandiye lê niha ez dikarim jî bi share screen bikim. Tu dikarî min tu kirî ko hev yanî hev rêvebirê vê semînerê kirin bike Mîxel. Belê. Kak Seydê tu hêj co-hostî ne rast e? Baş e. Tamam. Evet. Yanî serpêhatiye yana yanî eposa Gilgameş wekî wêjeya Mezopotamî û wekî wêjeya cîhanê. Yanî heta îro bi taybetî eposa Gilgameş hatiye xwendin ji aliyê rojhilatnas yanî orientalist yanî karekê zehmet e ji ber ku bi zimanekê gelekî kevne kevne hatiye nivîsandin bi taybetî bi akadî û çend perçe jî bi zimanê sumerî ji bo wî teban gelek lêkolîn û xwendin lazim in. Lê bi wergerandin bi em çawa bibêjim ne tenê wekî eposekê Mezopotamî hatiye xwendin lê li cihên din jî ji ber ku belkî hûn jî dizanin çend parçên eposa Gilgameşê wekî parçên Încîl wekî Eskî Testament yanî wekî Bible yanî gelek hîkayên wek hev hene û ji bo ji bo wî di dîroka dînî de û bi taybetî ji bo xwendina û teolojiya Yehûdî û Mesîhî ev epoşî gelekî balkêş û girîng bû. Lê wekî min gotiye îro li cihên din jî tê xwendin wekî em bibêjin wêjeya cîhanê. Û min jî carê yekem gava ku ez li zanîngehê bûm wekî xortik ku hêj ti tişt nazanî di wê wextê di sala yekem me ev epos xwendiye wekî eposa Homeros filan. Yanî li aynî wext me çend parçên Genesis û Încîl filan xwendine û eposên Mezopotamî wekî Gilgameş û eposên Yunanî wekî Odysseia û Îlyas. Û ji wê jî balkêş ji ber ku di salên dawî bêtir teorî derbarê ew mefhûma wêjeya cîhanê ya hatiye avakirin. Ji bo wî berê her tişt min dixwest hindik derbarê dîroka vê eposê wî serpêhatiyê bibêjim. Belkî hûn hêj dizanin eger dirêj be hûn dikarin bibêjin ez dikarim bi kurtî qise bikim. Yanî wekî tê zanîn eposa Gilgameş parçeyeke şehristaniya Mezopotamiya kevnar e û ji bi rastî ji 100 salan yan ji 1000 salan jî hatiye nivîsandin. Yanî ji bo wî bi rastî em nikarin bibêjin ku yek eposek e, yanî gelek eposên û gelek nivîsandinên Gilgameşê hene. Em dizanin ku mesela şehristaniya Mezopotamî ji wextên kevntirîn şehristaniyekê pirzimanî bû. Yanî bi taybetî du ziman hebûn, zimanê Sumerî û zimanê Akadî û bi her du ziman gelek metîn hatine nivîsandin. Yanî em dikarin bibêjin ku ji destpêkirina, ji avakirina vê şehristaniyê bi rastî şehristaniyekê pirzimanî û kozmopolît bû û ne tiştekê neteweperwer bû. Ji eposa Gilgameş versiyoneke standart heye wekî tê gotin, yanî ew versiyoneke nûtir e. Yanî ew berê nêzîkê 800 sal berê Îsa hatiye nivîsandin û bi zimanê Akadî bû û di pirtûkxaneya Abdul Aşurbanîpal yanî kralê Aşûriya nû yanî Aşûriya nûjen di pirtûkxaneya wî hatiye nivîsandin di bajarê Nînevê yanî nêzîkê Mosula îro. Yanî ew zimanekî nêzîkê komplet e lê gelek versiyonên din jî hene ku tenê parçe parçe hatine xwendin û tenê parçe parçe mane wekî versiyona Akadiya klasîk em dikarin bibêjin û li wir tiştekî balkêş heye yanî wê versiyona Akadiya ji sala 1200 berê Îsa li wir em navê nivîskarê wê versiyonê jî dizanin. Ew bi Akadî mirovekê bi navê Sîn Leqî Uninî bû. Biborin eger ez ne rast bibêjim lê ez nikarim baş bi zimanê Akadî qise bikim. Yanî tişkê gelekî balkêş yanî bi giştî em navê nivîskarên versiyonên eposa nezanin lê bi taybetî ji wê versiyona em dizanin. Yanî li wir em dikarin em bînin ku kevneşopî û şehristaniyekê nivîsandî hebû û kevneşopiyeke xwendin û nivîsandinê jî hebû bi taybetî di mektebên Sumerî û Akadî û bi taybetî di wê wextê em dikarin bibêjin mektebên Babîlonî. Yanî roşînbîra mekteba hebû û li wir ev epos gelek car hatiye xwendin û gelek car hatiye nivîsandin. Versiyona kevntirîn versiyona Sumerî ye û ew îro ji 4000 sal kevntir e. Lê li wir tiştekî balkêş heye, yanî em bi rastî nikarin bibêjin ku ew eposek e, yanî ne eposeke hikayeke yekgirtî, yanî gelek episod hene, yanî gelek em dikarin bibêjin kurt çîrokên. Gilgameshê hene. Yanî derbarê mirina wî, derbarê seferên wî, derbarê şera wî bi xwedayê bi navê Înanna filan. Yanî ne wek hev, wekî yek eposek hatine avakirin. Du sê versiyonên din jî hene. Belkî ne gelekî bakêş eger em gelek wexte bar wê tişt qise bikin. Li tiştekî bakêşê ku ev epos bi gelek ziman hatine nivîsandin û ji gelek di ciyekê gelekî mezin de hatiye xwendin û gotin. Û em dikarin bibêjin ku bi rastî versiyonên devkî û nivîskî jî hebûn. Yanî ji bo me teban tenê versiyon nivîskî yanî zimanê versiyonên nivîsandî mane. Lê em dizanin ku jî hatiye bi dengê bilind jî hatiye xwendin û gotin. Ji bo wî versiyonên devkî yan oral jî henin. Derbarê çi de ev eposa Gilgameş dibêje û dinivîse. Em dikarin bibêjin ku her tiştê jiyana mirovan tê de hene. Yanî desthilata kralên evîn heye û cinsiyet tê de jî heye, hevatî û dijmintî hene û jiyan û mirin bi taybetî. Yanî eposkê gelî kevn in lê her tiştekî her tiştê mezin û her tiştê giran ji jiyana mirovan tê de hêj heye. Yanî pirsa yekem e eger bi rastî em dikarin bibêjin eger epos e yanî eposeke mîtolojîk e yan belkî jî eposeke dîrokî ye. Yanî bi rastî miroveke bi navê Gilgameş dijiya yan na. Û li wir tiştekî gelekî bi kêş heye ji ber ku di wextê Sumerî rêzokeke padîşahanê Sumerî hatiye nivîsandin. Bi taybetî re bare wekî tê gotin xanedaniya yekem a Uruk ji sala 1800 berê Îsa û li wir navê Gilgameş tê de jî heye. Yanî belkî bi rastî mirovekî dîrokî bû, bi rastî mirovekî bi navê Gilgameş dijiya di wê wextê. Lê bi rastî em nikarin baş bibêjin ev dîrok e yan mîtolojî ye, teban her du heye ji ber ku ne eposekê yekgirtî ye. Ji ber ku versiyonên kevntirîn belkî 500 sal, belkî 800 sal paşî mirina mirovê bi navê Gilgameş hatine nivîsandin û taban di 800 sal gelek tiştên din, tiştên nû tên dîtin, tên gotin. Yanî çîroka Gilgameş her wext xweştir û mezintir dibe. Û bi taybetî jî tiştekî nêzîkê mîtolojîk e ji ber ku di nav eposa Gilgameş de tê gotin ku Gilgameş ji sê perçên du perçe Xwedê ye û yek perçekê mirov e. Yanî em dikarin bibêjin ku du perçên bê mirinê di nav Gilgameş de in û yek perçe ku dikare bimire û taban di nav eposê de ew tiştekî gelekî mezin dibe. Tiştekî bi kêş e ku di destpêkirina vê eposê tê nivîsandin çawa Gilgameş kralekê mezin û bi quwet û bi destîlat bû, lê li eynî wext tê nivîsandin ku wî mirovekê bi bibêjim destîlata cinsî û bi quwet e û bindestî cinsî jî ye. Yanî ji bo keçên Sumerî û bo xertên Sumerî ew jî mirovekê xeter bû. Û xwedayê Mezopotamî dibêjin ji ber ku ewqas bi quwet e û ji ber ku quweta wî bi taybetî quweteke cinsî jî ye, divê ji bo Gilgameş hevalekî jî bê. Xwedayê Mezopotamî nebêjin ku divê bizewice, lê hevaltî û alîkariya hevalê ji bo yanî ji bo şehristanîkirina Gilgameş lazim e. Û ev heval mirov yan heyvan bi navê Enkîdû ye. Û ev Enkîdû. Mirovekî gelekî balkêş ji ber ku di destpêkirina bi rastî ne mirov e. Yanî tê nivîsandin ku li nav heyvanan dijî û xwe jî wekî heyvanek e. Û teban bi alîkariyeke bi alîkareya Şamhat Enkîdû navmalînek dibîne. Yanî bi alîkariya cinsetê ye Enkîdû şaristaniya mirovanî kezenç dike û wekî em dibêjin ew mirov dibe, mirovekî bi şaristanî dibe û wiha ew dikare hevalê hevalê Gilgameşî bibe. Di berê divê bi rastî ew jî mirov bibe. Lê di eynî wext hêza jiyanê winda dike, yanî zayîftir dibe û ew dikare bimire. Yanî parçe yekem a eposê derbarê navdariya Gilgameş de ye û ew dixwaze gelek tiştên mezin bike da ku ew jî mirovekê bi nav û deng bibe û ew bi alîkariya Enkîdû gelek tişt dike û wiha ji bo wî navê xwe yê mezin û navê xwe bilind bike. Mesela gelek serpêhatiyên Gilgameş û Enkidu pêvre jî hene. Yanî berê ew diçin bo wekî tê gotin daristana Îvirs, belkî li Ermenistanê lê em baş nizanin û li wir heyvaneke bi navê Humbaba dikujin. Û paşê wê serpêhatî Gilgameş vedigere bajarê xwe û di wê wexte xwedayê evînê bi navê Îştar dixwaz bi Gilgameş re bizewice. Lê Gilgameş refse wê dike û teban ew jî tiştekî acayîb e yanî mirov refsa xwestina xwedayê evînê dike. Û ji bo wî Îştar dixwaze întîkam bike û ji bo wî gayê ezmên wekî tê nivîsandin bo Gilgameş dişîne, yanî bi tirkî cennet boğası. Lê Gilgameş û Enkîdû vê gayî jî dikujin, yanî gelek bi quwet in û gelek tiştên pakêj dikin, yanî gayekî xwedayî jî dikujin. Û ji bo wî hindik hêrsa xwedayan jî tê, yanî xwedayên Mezopotamî cerdin dibêjin, yanî divê ew Gilgameş mirovekê piçûktir bibe. Yanî eger ew kes bi quwet e, eger ew kes bi nav û deng be, ji bo me jî xeter dibe. Em dikarin bipirsin eger xwedayê Mezopotamî eger wiha jî digotin, Eger ew xwedayên bi edalet in, yanî gotinên wan bi edalet in yan na û li wir em dikarin bibînin û binêrin wekî xwedayên Olîmpîka di eposên Yûnanî de, yanî mesela di eposên Homeros de gelek xwedayên Olîmpîk hene û cana ew jî xelet dikin û gotinên wan û karên wan jî carna karên bê edalet in. Yanî ev pirsyarekî vekirî ye, em dikarin bipirsin bi rastî gotinên û fikrên xwedayên Mezopotamî her wek bi edalet in ya na? Yan tenê ew xweda tenê kuwettir in ji mirovan? Belkî em jî dikarin bibêjin eger pevçûneke siyasî ye, yanî ev ba bibêjim ev şera xweda û mirovan. Ji ber ku wekî min got Gilgameş bi xwe jî parçe parçe xweda ye û parçe parçe mirov e. Yanî ferqa mirov û xweda di wê wextê bi rastî gelekî mezin nebû. Yanî belkî mefhûma xweda di wê wextê Mezopotamî kevnar de ne mefhûmekê monoteîst bû, xweda miroveke bi quwetî bû, miroveke bi desthilat û bi quwetiya siyasî û leşkerî û ji bo wî wekî xweda hatiye dîtin. Ji bo wî belkî jî em dikarin bibêjin ku Gilgameş hindik wekî trajediya Yûnanî ye, ji ber ku gelek. Elementên û perçên trajedî di nav eposa Gilgameş tê de jî hene. Li bi rastî heta îro gelek kêm derbare ev parçeya siyasî ya eposa Gilgameş hatiye nivîsandin. Ji ber ku ne gelek car derbare bajarê Uruk tê gotin û tê nivîsandin di nav eposê de. Lê bi rastî ev bajar tê de jî heye û ew wekî konteksta siyasî ya vê eposê ye. Li baş e, paşê kuştina gayê ezmên çi dibe? Mixabin Enkîdû dimire. Ji ber ku xwedayên Mezopotamî dibêjin eger Gilgameş û Enkîdû pêvre bimînin ew bi quwet in, eger Enkîdû bimire Gilgameş jî zeyîftir dibe. Û teban ji bo Gilgameş tiştekî gelekî xirab e. Ew tê jî gotin ku ew teban ew ne homoseksuel in filan lê Gilgameş di nav eposê de jî tê gotin ew ji Enkîdû hez dike wekî ji jinikê hez dike. Yanî li nav Gilgameş û Enkîdû ne tenê hevaltî heye, ne tenê birayetî heye lê em dikarin bibêjin ku êvîn tê de li nav wan di nav wan jî jî hene jî heye. Yanî gelek yanî hevalên gelekî baş in û ji bo wî eger di wextê de ku Enkidu bimire hêdî hêdî Gilgameş jî ji mirinê ditirse û ew dixwaze jiyana ebedî ji bo xwe bigire. Yanî heta wê wextê Gilgameş tenê derbarê navê wî, navê xwe fikir kiriye, wî dixwast navê xwe mezin bike. Lê di vê wextê de, di eposê de ew dixwaze jiyana ebedî bibîne. Yanî ew di nav eposê de bi taybetî di versiyona standard de yanî di nav epos de yanî nûkirinek heye yanî development tê de jî heye. Û hêdî hêdî bi tenê Gilgameş diçe ji bo lêgirina jiyana ebedî. Û li wir parçeyeke gelekî bi nav û deng a eposê heye, ew mirovekê rîspî bi navê Utnapîştîm dibîne û ew mirovekî gelekî balkêş e ji ber ku ev miroveke gelekî kal e û tê nivîsandin ku wî lehiyan wî wî lehiyan dîtine yanî wekî Nûh di Încîl û di Quranê de wekî pêxembereke ku di wextê lehiyan dijiya û wekî mirov tenê ew mirov dijiya paşê wê lehî wan lehiyan. Û li wir di vê epos de bi rastî ne vekirî dibe û em nekarin bibêjin eger ew lehiyan wekî cejê xwedan in yan wekî xeletiyeke xeleteke xwedan in. Yani li wir jî em nekarin bibêjin di nav eposa Gilgameş de eger ev lehiyan bi adalet in yan na. Û ji bo wî eposekî çawa bêjim bi dû bi dû manayî yanî ambiguous in yanî gelek bersîvên ji bo pirsyarên exlaqî tê de bi rastî tun in yan em nekarin bibêjin bi rastî wiha bû û wiha nebû. Yanî ji bo wî jî em dikarin bibêjin ku eposekî dewlemend e, ev ambiguityya exlaqî tê de jî heye. Taban ew ji Utnapîştîm dipirse eger ew dikare jiyana ebedî bo xwe bigire û berê Utnapîştîm bibêje ku ne mumkîn e lê paşê Gilgameş dizane ku yek îmkanek heye yanî nebateke jiyana herheyî heye û ew di nav seferên xwe ev vê nebatê dibîne û digire lê mixabin marek tê û vê nebatê ji Gilgameşê digire û dizî dike. Û teba ji wî ji ber ku vê nebatê di nav Gilgameş nemaye divê ew jî bimire. Û parça dawiya epose derbare mirina Gilgamêşî ye. Yanî ew vedigere bo bajarê xwe û li wir jî dimire. Û li wir jî pirşerekê din heye, eger tenê dimire yanî wekî kurbanek dimire. Yanî li wir jî manayên din di nav epos de hene. Baş e, ew eposgê bi xwe gelekî xweş e û wekî min got tu gerek her sal carekî din bixwînî û her sal tu tiştên nû tê de dibînî. Yanî ne tenê bi xwe eposgê xweş û şirîn e, lê bandora mezin a di nav Rojhilata Navîn jî hebû. Yanî ne tenê di şehristaniya Mezopotamya kevnar, şehristaniya Sumerî, Akadî, Babîlonî û Aşûrî, lê di şehristaniyên din jî em dikarin bandorên Gilgameşê yan belkî bi giştî bandorên mîtolojiya û wêjeya Mezopotamî de bibînin. Mesela di wekî min gotiye di Încîlê de di testê kevn di parça Genesis li wir çîroka pêxemberê nû û lehiyan yanî bi îngilîzî The Flood yanî gelek wekî çîroka lehiyana di nav eposa Gilgameşî ye. Û ji bo wî em dikarin bibêjin ku bandora mîtolojî û bandora wêjeya Mezopotamîya klasîk di nav şeristaniya Yahûdiya kevn li wir jî hebû. Û bi giştî jî ne tenê li wir, ne tenê li wekî em bibêjin Rojhilata Nizîk, lê şeristaniya Yûnanî jî Dibî em jî dikarin bibînin ku li wir jî bandora wêjeya klasîka Mezopotamî tê de jî heye. Yanî çend parçeyên eposên Homeros bi taybetî û çend hikayetên mîtolojiya Yûnanî gelek wekî parçeyên eposa Gilgameş in. Yanî mesela di nav Îlyad çîroka Akîles û Patroklos heye û gelek heval in û gelek ji hev dû hez dikin lê tenê Patroklos dimire û paşê Akîles nizane çi divê bike û ew hîkayeta Akîles û Patroklos gelek wekî hîkayeta Gilgameş û Enkîdû ye. Lê li teban li wir jî pirsyarekî din jî heye yanî bi rastî bandora Mezopotamiyê hebû yan tiştekî ba bibêjim tîpolojîk e. Yanî di her wêjê de mumkin e ku çîrokên derbarê hevaltî û birayetî û derbarê şer şer û derbarê derbarê evîn û eşq fîlan hene. Yanî di her şeristanî di her wêjê de ev motîf hene. Ji bo wî em nikarin baş bibêjim eger bandora Mezopotamî bû yan tiştekî tîpolojîk, tiştekî giştî ye. Lê li eposa Odîseya de çend parçe û çend çîrok û çend motîf filan wekî ji eposa Gilgameş tê de hene. Mesela li wir jî çîroka Polîfemos e, miroveke bi yek çav, wekî mirovê Humbaba ye. Ew jî ji Odysseus tê kuştin. Lê li wir pirçekî din jî heye, yanî di şeristaniya Yûnaniya kevntirîn li wir jî tê gotin ku Çend mirovên balkêş hene bi navên heroes yanî bi îngilîzî em hêj dibêjin hero wekî kehreman. Lê li Yûnanistanê klasîk tê gotin ku heroes mirovekî nîv xwedê û nîv mirov e. Û li wir hûn ê jî dizanin Gilgameş jî ne tenê ne tam nîv lê nizîkî nîv, nîv xwedê û nîv mirov e. Yanî em dikarin bibêjin ku Gilgameşî Heros, Heros wekî di kevneşopiya Yûnanî de ye. Û gelek motîfên din jî hene. Tenê min dixwest yek yekê din jî bibêjim. Yanî di nav eposa Gilgameş de û di çend eposên din ê Sumerî de çîroka heft xetbik jî heye. Yanî heft hakîm em dikarin bibêjin. Yanî bi îngilîzî The Seven Sages. Û ew heft xetbik di nav kevneşopiya Yûnanî de ew jî hene û li wir jî gelek bi nav û deng bûn. Di eposên Mezopotamî ew heft xepik bi taybetî girîng in ji ber ku wan diwarên bajarê Uruk ava kirine û ew bajarê bajara Uruk bajara yekem a şaristaniya Sumerî ye em dikarin bibêjin û ji bo wî em dikarin ji bo ev heft xepik wekî amadekarên şaristanî ne. Yanî karên wan û rîspîtiya wan yanî bi îngilîzî em dibêjin wisdom ev e ku wan şaristanî û bajarî ava kirine. Yanî ew rîspîtiyeke pratîk e û ne felsefeya teorîk e. Û Xuda dizane eger wextê me hebe, hefteya bê em dikarin bêtir derbarê wê ferkê di nav rîspîtî yan bi îngilîzî wisdom yan bi erebî jî hikme û felsefe wekî pratîka teorîk de derbarê wan tiştan bikim. Eger em hûn bixwazin bêtir bizanin derbarê ew bandora Mezopotamî û bandora Rojhilata Nizîk di nav rewşenbîra Yûnaniya klasîk, kitêbeke gelek bi nav û deng, gelekî mezin jî û gelekî xweş jî bi fîlologekê bi navê Martin West hatiye nivîsandin, bi îngilîzî The East Face of Helicon û ew gelek derbarê edebiyat û wêjeya Yûnaniya klasîk de dinivîse û derbarê bandorên Mezopotamî. Û kitabekî din a Martin West jî heye û ew dibêje di ber dibare derbarê felsefeya Yûnanî de û ew jî dibêje ku felsefeya Yûnanî jî ne tenê tiştekî Yûnanî bû lê li wir jî gelek bandorên Rojhilata Nizîk Yanî bandorên Mezopotamî û bandorên Îranî tê de jî heye. Û cara bê em dikarin derbarê wê tiştên jî qise bikin. Lê ji bo wêje eposa Gilgameş jî gelekî balkêş bû ji ber ku di nav wêjeya folklorî de li wir jî bandora Gilgameş tê de hêj maye. Û bi taybetî bi di kîtaba bi nav û deng Elf Leyla we Leyla li wir jî çîroka Bulukiye û Îksîr Hayat hebû û gelek wekî çîroka Gilgameş û Utnapîştîm e. Yanî çend motîf ji sed salan ji hezar salan jî di nav wêjeyên din bi zimanên din yanî ne tenê bi Sumerî yan Akadî yan Aşûrî lê bi gelek zimanên din jî ev çîrok hatine gotin û ne tenê hatine nivîsandin di eyn wext jî hatine gotin. Yanî ji wextên kevntirîn bi rastî ev cîya Rojhilata Nizîk wekî ciyekê şehristanî bûye, şehristaniya wêjeyîya gotarî û nivîsandî û her wext wiha maye û bi rastî em nikarin bibêjin ku tenê şehristaniya gotarî bû û tenê kevneşopiyên gotarî hebûn û tenê di bajar kevneşopiyên nivîsandî, ew ciyekî gelekî mezin bû û ciyekî kozmopolît bû. Taban ji bo wî em dikarin bibêjin ku bi rastî eposa Gilgameş eposa yekemîn a wêjeya cîhanî ye û ew wêjeya cîhanî wekî min gotiye world literature e û ew mefhûm tenê nizîkê 20 30 sal ava bûye. Mirovên wekî David Demrosch ez bawerim ku ew profesorekî edebiyata wêjeya cîhanî di zanîngeha Harvard e di Amerîka de. Demrosch dibêje di kitêba xwe bi navê What is World Literature? Yanî. wêjeya cîhanî de çi ye? Belkî hêj bi tirkî yan bi erbî hatiye wergerandin lê ez nizanim eger wergerandin wê kitêbê hene. Kitêbekî gelekî xweş û ehsan jî ye, ne gelekî teorîk û abstrakt e lê ew bi gotina derbarê Gilgameshê jî dest pê dike. Demroj dibêje ku wêjeya cîhanî ne tenê rêzûkeke pirtûkên hêja ye, yanî ne wekî kanon, kanûna pirtûkên klasîk e, wekî Homeros, wekî ev Leyla we Leyla filan, lê wêjeya cîhanî awayeke xwendin û têgihiştina xebatên edebî ye. Û ez bawer im ku ew ji bo me jî tiştekî balkêş e. Yanî heta îro me bi taybetî epos û roman û helbest û pexşan wekî wêjeya neteweyî xwendine. Li Demreş û teoriyên din ê derbarê wêjeya cîhanî dibêjin ku Wêje ne tenê tiştekî neteweyî ye lê tiştekî cîhanî jî ye. Yanî di ciyekî gelekî mezintir dikare bê xwendin. Û ji bo wî em jî dikarin bibêjin ku wêjeya cîhanî ne tenê kevneşopiyek e wekî mesela di wêjeyên nûjen mesela ji sedsala nozdehan gelek kitêbên bi navê Dîroka Wêjeya Fransî, Dîroka Wêjeya Elmanî, Dîroka Wêjeya Îngilîzî filan hatine nivîsandin û ew kîtab hemû wêje wekî kevneşopiyê kevneşopiyeke neteweyî nîşan didin. Lê em dikarin bibêjin ku belkî Wêje û bi taybetî wêjeya cîhanî li ciyekê mezintir e û li wir ne tenê kevneşopiya wêjeyî ye, lê em dikarin bibêjin ku wêje wekî şermeydanek e, yanî bi îngilîzî arena, yanî şer yan konflîkt yan kontest yanî wekî match heye û ji bo wî di nav wêje de tiştên wekî desthilat û bandor filan wekî tiştên desthilatê tê jî gotin. Mesela gelekî paşê û carekî din me derbar wê tişt jî qise kiriye. Gelek sedsal wêjeya Îranî, wêjeya Farsî ya klasîk, mesela Firdewsî, Nîzamî, Rûmî, Hafiz filan wekî wêjeya kozmopolît hatiye xwendin û ji bo wî em jî dikarin bibêjin ku ew bandora wê wêjeya farsî ya klasîk wekî desthilata wêjeyî ye. Ji bo wî em dikarin derbare şermêdan yan wekî sosyolog bi navê Pierre Bourdieu gotiye wekî deştek e. Yanî teoriya sosyolojîk, teoriyên sosyolojîk û sosyolojiya wêjeyî dibêje ku di nav wêje de li wir jî desthilat tê de jî heye. Û ez bawer im ku ew mefhûmekê gelekî balkêş e û dikarim em dikarin gelek bêtir li bara wê tişt qise bikin. Yanî wiha em dikarin bi nêrînekê nû wê eposên kevn û klasîk carekê din bixwînin. Û Damrî jî dom dike û dibêje ku wêjeya cîhanî dikare sînorên wext û kultûra xwe yanî bi taybetî kultûra neteweyî derbas bike. Ji bo wî em dikarin careke din wêjeya klasîk bixwînin bi nêrîneke nû û bi nêre bi nêrînek ku ne bo sînor yan hudûd gelek çav dide. Ew ez bawer im ku ew tiştekî gelekî mezin û balkêş e. Û ji bo wî divê jî em bipirsin eger mesela eger em di wêjeya Yûnanî yan Erebî de perçên eposa Gilgameş jî bibînin, eger bandore bandoreke yan. nizîkirina tîpolojîk e, yan belkî tiştekî îdeolojîk û desthilatî jî ye. Û li wir em jî dikarin bipirsin eger heta îro hatiye famkirin, hatiye bawerkirin ku wêje û edebiyat wekî yek şaristanî ne, yanî yek şaristaniya edebî ye. Kesek jî gotine ku World Republic of Letters yanî komara wêjeyî ya dinyayê, cîhanê. Lê li wir jî em dikarin bibêjin ku gelek kevneşopiyên din hene yan şermêdanên din jî hene. Û alekat li van her wext hebû û ev alekat çi bû? Yanî em dikarin bibêjin û gelek kar teban li wir hêjmaye, wêjeyê Yûnanî ne tenê tiştekî Yûnanî bû lê tiştekî dinyayî, tiştekî cîhanî jî bû. Û ji bo wî em dikarin bi giştî sînorên neteweyî û sînorên kevneşopiyên neteweyî derbas bikin bi vê mefhûmê wêjeya cîhanî. Û bi taybetî ji bo wê mefhûmê wêjeya cîhanî edebiyata klasîk a Mezopotamî gelekî balkêş e ji ber ku teban wekî em dizanin ew kevneşopî ji hemû kultûran, ji hemû kevneşopiyan dûrtirîn e. Û ji bo wî, ji bo ev mefhûmê wêjeya cîhanî tiştekî gelekî xweş e. Ez bawer im ku ew bû belê. Ez hazir im bi gotinên xwe û ez hêvîdar im ku baş çêbû. Eger pirsyarên we hebin hûn kerem bikin. Spas. Gelek spas Mixel. Weke her car dîsa mişt agahî bû ku belkî gelek kesên mîna me ku Gilgamêşê nas dikin jî vir dû wê de dîsa jî mesela ev agahiyên û nirxandinên ku te ser dan ji bo me cihê Munaqeşeyên gelekî girîng in ku mirov dikare pê xwe bigihîne gelek agahiyên din jî. Hevalên ku dixwazin pirsa bikin wiha dikarin destê xwe rakin ya jî di chatê de binivîsînin ku pirsa wan heye bi vî awayî ez ê bikarim mafeya xaftinê bidime wan. Mîxel ez pirsekê bikim Fermo. Heta hevalên destê xwe rakin. Gelek kes Gilgamêş weke destana Kurdan dihesibînin. Pirseke basît e. Lê belê têdî em dizanin weke ku te jî got ku Gilgamiş her çend berê bi versiyona xwe ya devkî hebû jî cara pêşîn bi zimanê Sumerî û Aqadî ve hatiye nivîsandin û me yanî versiyonên wê yê herî kem ku destê me de ye ew in ji ber ku dîroka wêjeyê li ser wêjeya devkî nikare bê nivîsandin. Çima? Ji ber ku şopa wê tune ye. Ma mirov çawa biçe şopên wêjeya devkî yên 2000 sal berê peyda bike. Wek nuha meselan behsa Mem û Zînê dikin ya ji destana Memê Alan. Versiyona nivîskî ya destê me de versiyona Ehmedê Xanê ye û berî wê Roger Lescot wan behs dikin dibêjin heta sedsala sêzdan diçe. Çima? Ji ber ku di çavkaniyên nivîskî de, di helbestan de weke referans navê Memê Alan hatiye dayîn. Em dûr de fehm dikin ku ew destan bi kêmanî heta sedsala sêzdan dihat zanîn. Îroj li ser Gilgamişê em tenê dizanin ku berê Îsa bi 2100 salan çavkaniyek heye destê me de. Lê belê çima hê jî li Rojhilata Navîn gelek milet destana Gilgamiş weke ya xwe dihesibînin. Mesela em dizanin di nava Kurdan de hûn dizanin tendansek heye te jî ji ber ku tu ji derve lê dinavê gava ku tu ketî nava civaka Kurdan te bi xwe jî dît. Miletên ku negihiştine em bêjin meşhûriyetek ya jî meşrûiyeteke weke welatên Ewropî li Rojhilata Navîn tim dixwazin koka xwe dûrtir bibin û çavkaniyên çanda xwe ya hebûna xwe ya li wê herêmê kûrtir nîşan bidin. Ev kompleksa me ji kompleksa bindestiyê tê û bindestî bi gelek awayan dikare hebe. Ev kompleksa me bûye sebeb ku em gelek alavên Rojhilata Navîn û çanda Mezopotamyayê nasyonalîze bikin, bikin ya xwe û lê bi xwedî derkevin. Gelo tu vê rewşê çawa dinirxînî? Em ê çawa bikarin bi awayekî rastbîn nêzîkî alav û berhemên çand ya jî felsefeya Rojhilata Navîn bibin? Tu ser vê mijarê çi difikirî? Gelek spas. Pirsyarekî gelekî xweş e lê bi rastî eger ez dixwazim bersîva rast bikim belkî saetekê din lazim e. Ez dixwazim bi kurtî bersî bikim. Lê bi rastî ez bawer im ke ew tişt gelekî balkêş e. Ji ber ku teban û ez fam dikim ez qebûl dikim. Yanî ku dibêjin ku wekî em hemû dizanin gelek kes dibêjin ku di nav Kurdan şaristan tune, wêje tune filan û em hemû dizanin ku ne rast e. Mesela teban Memûzîn heye û teban ew gelek di nav gelên din jî em dikarin bibînin ku ne tenê eposa netewî ya nivîsandî heye lê eposa netewî ya gotarî heye û ji bo wî Memê Alan jî balkêş û girîng e ji bo çawa bêjim ji bo nasnameyê netewî ya Kurdan û ew tiştekî normal e ji bo nasnameyê modernên neteweyî. Lê li wir tiştekî metodolojîk heye ji ber ku lêkolînên wêjeya gotarî di sedsala nozdehan de dest pê kirine, bi taybetî bi birayên Almanî bi navê birayên Brian Grimm yani wan gotarên çîrokên gotarî, çîrokên folklorîk di kitabên Märchen der, der Brüder Grimm û projeya wan bi vekerî projeyeke neteweperest bû. Yanî wan dixwest ji bo gelê Elmanî roşenbîr û kevneşopiya pakija Elmanî ava bikin. Yanî wan digot ku di nav kevneşopiya gotarî de ne bandorên Frensî tê de ne. Ji bo wî rewşenbîra û kevneşopiya Elmaniya pakij û serbixwe di nav folklor de ye. Û ji bo wî wêjeya folklorîk ji bo projeyên neteweyî gelekî mezin û gelekî girîng e. Û ez bawer im ku ne tenê li nav Kurdan lê li hemû gelê modern, mesela di gelê Ermenî de ew eposa Sasûnsî Cûrer yanî qehremanên Sasûnê û di nav Gurcistan Ez tenê yek kelime bi gurcî dizanim yanî Vebxist Qewsanî yanî ew navê wê eposê ye. Li wir jî ew jî îro wekî eposeke neteweyî hatiye xwendin. Lê eger em bi metodolojî nû binêrin, em dikarin bibêjin ku teban eposên wekî Sasûn heye, wekî Vebxist Qewsanî heye, wekî Memê Alan hene û ew hemû girîng û balkêş in. Lê berê wextê modern ev nasnameyên neteweyî ne ewqas zehmet û ne ewqas girîng bûn. Û bi taybetî di wêjeya Mezopotamîya klasîk em jî dikarin bibêjin. Ji ber ku wekî min gotiye ew kevneşopiyeke kozmopolît bû û bi taybetî pirzimanî bû. Ji ber ku çend metîn bi Sûmerî hatine nivîsandin û çend bi Akadî. Û di sedsala nozdehan de hatiye pirskirin, yanî Sûmerî çi ye? Sumer kî bûn? Gelekî din bû ku mesela bin destê gelê û kralên Akadî bû yan çawa bû? Lê belkî îro em wiha bawer dikin ji ber ku eger ziman hebe divê gel jî hebe. Lê di wextê klasîk ne wiha bû. Yanî zimanê latînî hebû lê ne zimanekî neteweyî bû, zimanekî kozmopolît bû. Yanî gelek kes bi zimanê latînî nivîsandine, ji ber ku zimanekî kozmopolît û zimanê zanist jî bû û di Hîndistanê de mesela zimanê Sanskrît jî wiha bû. Di rojhilata dûrtirîn zimanê çînî ya klasîk yanî Wenyen jî wiha bû. Tenê di sed salên dawî ew kevneşopî kevneşopiyên neteweyî bûne. Û ji bo wî bi vê alîkariya nêrîneke dîrokî û bi nêrîneke metodolojîk û teorîk Em dikarin mefhûmên nû mefhûmên nû ava bikin da ku em kêmtir bindestê mefhûmên neteweyî bimînin. Û ez bawerim ku ne problemeke ji bo neteweyîya nasnameyê neteweyî wekî nasnameyê Kurdan. Wiha em dikarin bibêjin ku nasnameyê neteweyî Kurdan parçekî kevneşopiyekê kozmopolît bûye û ji hemû wext ji wextên kevntirîn parçe wê ciyê kozmopolît bûye. Yanî berê 4000 sal şehristaniya Mezopotamî bi taybetî bi zimanên Akadî û Sumerî hatiye nivîsandin, lê gelek zimanên din jî hatine gotin. Mesela dînastiyeke bi navê Mîtanî hebû di nav cihê ku îro Sûriye tê gotin, lê zimanê wan wekî zimanê Sanskrît bû. Yanî zimanekî Hînd-Ewropî bû. Yanî û gelek zimanên din jî hebû wekî zimanê zimanê Urartu, zimanê Hîtît, zimanê Misirî fîlan û gelek gelek ziman hebûn. Çend ji wan hatine nivîsandin lê gelek ji wan tenê hatine gotin. Û em bi rastî nikarin bibêjin ku ev gel mesela ew gel gelê Misirî wekî gelê Misirî ya îro ye yan gelê Mîtanî yan gelê Akadî wekî gelê Kurdan yan Ereba îro ne ji ber ku ev nasnameyê neteweyî di wê wextê bi rastî tune bû. Û wiha em dikarin bi nêrînekê mitolojîk û nêrînekê teorîk bibînin çawa ew kevnişopî dewlemend bû û çawa ew her wext nû hatiye nûkirin. Yanî berê kevnişopiya Mezopotamiyê bû, paşê kevnişopiyekê Erebî hebû, paşê jî kevnişopiyekê Farsî jî hebû. Yanî ew hemû wext kevnişopiyên kozmopolît bûn. Ez hêvîdar im ku ew dest pê kirina birstiyê veke. Belê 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 gelekî girîng bû pirsê nû tînim bîra mirov. Ez dixwazim bîra te ve bînim ku tê te xweşikî bal kişand ser kevneşopiyên ku hatine nivîsandin. Yanî em bêjin dîroka çandî be jî ya siyasî û civakî be jî ferq nake em bêjin dîroka ku hatiye nivîsandin û dîroka ku hatiye gotin. Ew dîrok kare çîrok be jî yanî hatiye nivîsandin û hatiye gotin. Lê ji ber ku em dizanin ku çavkaniyên nivîskî heta peydabûna matbaeyê jî ne di destê xelkê ji re zêde bû. Yanî rewşenbîrên em bêjin mîna Voltaire ya jî mîna Diderot ku rabûn ansîklopediyên felsefî nivîsandin, ev tenê di wê qirneyê de hat ku ew dewra ku em jê dibêjin dewra ronahiyan yanî siècle de lumière wek fransî jê re dibêjin. Di wê dewra ronahiya de karîbûn ji wê derfetê îstîfade bikin û metbeeya ku hate peydakirin jî bêtir karê yekem ew bû ku Încîlê çap bike. Yanî ji bo ku dîn bêtir pê were belavkirin. Û zimanê felsefê jî, zimanê zanistiyê jî weke ku te bi xwe bal kişand ser, zanistî bû. Yanî her çend nivîs hebû jî, Nivîs weke ku te sûret te nîşan da li ser tabletan bû. Ê babo kê ew tablet dinivîsandin? Nivîs yan nivîsevanên qral û hukimdaran bûn ku ew tablet dinivîsandin. Yanî ji aliyê fermî ve hatibûn wezîfedarkirin. Ji ber wê tiştên ku li ser zimanê devkî hatine gotin û û hatine ravekirin û ji nifş nifş bi nifş hatine ew mecbûr qedera wan ya wendabûn bû ya jî guherîn bû. Ji ber wê ye ku mesela îroj em gelek versiyonên Memê Alan li gelek herêmên Kurdistanê dibînin. Çima? Ji ber ku dereng hate nivîsîn. Ê ev dereng nivîsandina wê jî bû sebeb ku gelek tişt jê bên guhertin û gelek tişt jî lê bên zêdekirin. Ji ber ku li gorî konteksta, konjonktura dewra ku tê de hatiye gotin mecbûr hate guhertin. Îja ji ber wê ye ku versiyona nivîskî spas ji bo wê bersiva te te pir xweşikî em berxistin. Zimanê Akadî ya jî zimanê Sumerî zimanê hevpar bû, weke zimanê Latînî ku heta sedsala hevdeh hejdehan jî tu dizanî mesela nimûna wê herî navdar tu ji min çêtir dizanî ji ber ku pisporiya te yî pêşîn ji xeynî fîlolojiyê bêtir felsefe bû. Descartes ew discours discours de la méthode berê bi fransî nivîsandiye. Ew je pense donc je suis pêşî bi fransî gotiye di beşê çaran de lê lê dinere ku kes bi fransî naxwîne. Mecbûr dimîne. Heman pirtûkê, yanî metoda gotarê, metoda dîskurê, heman pirtûkê ji nû ve bi latînî binivîsîne û wê çaxê dibe Cogito Ergo Sum. Yanî îroj wergera wê ya latînî Cogito Ergo Sum ji Je pense donc je suis bêtir tê naskirin, heta Je pense donc je suis nayê naskirin jî. Ew hevoka wî ya navdar dibêje ku ez difikirim hingê ez heme. Yanî heger ez difikirim ez heme. Ew hevok bi fransî hatiye nivîsandin lê xelk latîniya wê zane. Hingê Ne mimkun e îroj bi awayekî metodolojîk ku tu balê dişînî ser, ne mimkun e ku em bibêjin ka gelo Gilgamiş ya kê ye û ya rastî ne girîng e jî. Ji ber ku wê dewrê milet tune bûn. Qewm ne bi şiklê ku em niha behsa wan dikin wê dewrê hebûn. Em tim dibêjin di metoda dîrokê de a science sosyal de jî zanistiyên civakî de jî em tim dibêjin bi aqlê xwe yê îroj bûyerên dewra kevn mirov nikare binirxîne. Îroj îdeolojiyê me cuda ne, baweriyê me cuda ne. Berî nuha bi 2000 salan Îslam tune bû. Em ne Misliman bûn. Hingê mirov nikare bi aqlê xwe yê îroj, bi baweriya xwe ya îroj û bi îdeolojiyên xwe yên îroj ve ya jî bi metodên îroj bûyerên dewra kevn binirxîne. Pirsgirêka me bêtir ji vir derdikeve. Ji ber wê ye ku ew hevalê me yê vê derê giş dizanin, min dixwest ez balê bikişînim ser wê. Mesela gava tu pirtûkê Cemşîd Bender dixwînî, me di salên nodî de dixwend jî me digot ev behsa çi dike? Digot Kurda pêşî bilxur çêkirine, Kurda pêşî hesp xwedî kirine, Kurda pêşî erd çandine. Digel ku em dizanin ku zevî û genim 12,000 sal berê hatine çandin û em dizanin ku 12,000 sal berê Kurd li Rojhilata Navîn tune bûn. Ev jî pirsgirêkeke din e îroj. Bora alakat ne baş e. Dengê te Kak Seydo tu hê Belê. Bibore. Yek dakîka yanî alakat xirab bû. Hevalên din bila serê xwe bêjin dengê min dihat we. Hena xuya ji cem te ye Mîxel. Yanî ez dixwazim balê bikişîm ser wê ev nasyonalîzasyona nirxên hevpar. Ma îro ji mirov kare bêje pêxemberê Îslamê Ereb bû. Yanî ev çiqas pirseke ucûbe be, çiqas teoriyeke ucûbe be, hingê li gorî min nasyonalîzekirina Gilgamiş jî dê bibe pirseke ucûbe. Ji ber ku versiyonê nivîskî wê derfetê nade me ku em jêderka wê, orijîna wê nas bikin. Ê versiyonê devkî jî tune ne. Pirsgirêka me di vira de ew e, bûyerên kevn yên ku têra xwe delîl destê me de tune ne, mirov nikare bike malê miletekî. Ji ber wê ye ku ez dibêjim yanî Gilgamiş gelo Kurd e an Faris e an Sumerî an Aqadî ye ne diyar e. Min xwest ez balê bikişînim ser wê û bersiva te jî ew metoda gihîştina wê agahiyê serrast kir ez spasiya te dikim. Ez ê niha jî dorê bidim Tengezarê mamoste Tengezarê Marînî kerem ke mamoste. Êvar baş dest xweş Mişêl. Bi rastî babeteke pir pir xweş e. Te 40 salî ew Gilgamiş xwendiye min jî 40 salî pirtûka li ser Gilgamiş xwend. Ev Muxamerat el-Aql el-Ula ev pirtûk 1980 ya fîra sewah derket. Min ew hingî di wê demê de min ew xwend lê min Gilgamiş berî wê xwendibû. Tiştê Gilgamiş jî xwendina wê yanî Samuel Kramer wexta ku wergera bi îngilîzî û di pey wê re jî bi rastî ew du lêkolînvanên ereb gelekî zîrek in tê de bi wî zimanî jî zanin û yekî kurd jî yek ji wa Fîras Sewaha yê Sûrî ya di duwa Mihemed Baqira yê Iraqî ku arşîlog in bi xwe û zimannasê Rojhilat ne wa zimanê Babilî Ekadî nizan te behsa Gilgameş kir Gilgameş nisxeya wê ya ku gihaye me bi zimanê Babilî gihaye me bi rastî ne bi zimanê Ekadî gihaye me ev pir giring e ji ber ew her du 12 lewha yê ku hatine dîtin Gilgameş bi zimanê Babilî ne. Lewra jî gelek cara tu dibînê eger ku nizam eger ku fırseteke dibînê gelek cara nav înana û îştar xwedayê erdê bi hev têne guherandin yek jê li ba Eşûriya yek jê li ba Babîliya ye. Ev ji hêlekê ve. Ji hêla dî ve xaleke dî te behsa wekû ez ê bêjim intertextuality. Bi rastî gelekî intertextuality di nav bes baş bû te cewa te bersiv da pêşî te got tiştê Yunanî di Gilgameş de hene min got ez ê bibêjim ew ji Yunanî kevintir e lê te got te êdî çi kir. Lê tiştê balkêş ku di Tewratê û Încîlê de û di Quranê de jî ji Gilgameş hatiye birin. Wexta ku behs dike behsa şeş roja avahiyê dike. Di Quranê de jî di Gilgameş de ez dikarim tekstê wê heye ve bi Almanî ji xwe jî heye dibê sechs Tage yanî şeş roja û heft şevan Gilgameş giriya şeş rojan û heft şevan Gilgameş giriya wexta ku Enkîdo miriye Xwedê jî dibêje dibê şeş roja dinya hatiye avakirin. Ev ji hêlekê dî ve ez dixwazim bala te Mişêl ez bala te bikişînim ser min behsa yekî dî nekir Doktor Mêrê Cemal Reşîd Cemal Reşîd jî li ser wê babetek gelekî kûr û dirêj nivîsandiye wî jî bi wî zimanê Akadî û Babîlî herduwa jî dizanîbû nêzîkbûna zimanê Somerî ji zimanê Kurdî hinekî bersiva Brahîm e yanî Kurd ne ku yani Gilgameş yeke cîhanî ye lê tiştê ez pirseke min ez ê ji te bikim tiştê gelekî seyr ku bi epokî bi epoza gelek derûnnas yanî te Freud bigira Carl Gustav Jung bigira Erich Fromm bigira pir li ser wan nivîsandine. Ew sedem çi ye eva ji hêlekê ve? Ji hêleke dî ve ez dixwazim di mitolojiya Êzîdiya de çîrokek gelkî nêzîkî Gilgameş heye. Ew jî geriyana li ebediyetê wekû ku Gilgameş li ebediyetê digera û yê dî jî Mîrmeh Çîroka Mîrmih ya di cem Êzîdiya de ew jî diçê diyarê felekê qederê cihek yekî dimirê dibê ev çi ye dibê ev mirin e diçê dibê cihê ku mirin lê hebe ez naçim ez dikarim bi deng heye û ew çîrok heye ku tu bixwazê çîrok gelekî heye gelekî tişbihê Gilgameş ya Êzidiya ye dibêjinê hem Mîrmih jî hem jî Xerîbo dibêjinê de epoka Xerîbo di wê de jî Xerîbo wexta ku diçê dibêjiyê de dibê neçe li filan derê nemeyzêne yanî felek dibêjiyê de nemeyzêne û tu çi bikê bike ew diçê rojekê dibêjê çime nemeyzêne ji ber ev elementên dij dij ku yekî teşwîqê dikin di epokê de pir hene. Yanî geva di Quranê de yan di Încîlê de jî wexta ku gotina Adem got sêvê ji wê sêvê nexwe rabû çû ji wê sêvê xwe. Yanî ew gelekî heye di epoka timama de heye. Lê ewa Mîrmih ewa gelekî nêzîk e min xwest ez bala te bikişême ser wê eger rojekê hat te strana Xerîbo guhdarî kir gelekî lê temaşe bike ez dibînim mirina Xerîbo û mirina Gilgameş gelekî nêzîkê hev e. Yek jê heft sêv destê wî de ne tên ji destê wî dibin heta kev dibe wê dê dimirê eva jî geya jê didizê. Bi her hal ev nêzîke lê pirsa min gelekî belkêş ewe bû yanî yê ku bala min dikişênê bi rastî ewe bû ku ew intertekstûelîtê yê ku di wan de ew delîlê ku wa bi xweş Gilgamiş girtî yanî kitêbên pîroz em bibêjin. Kitêbên pîroz ji Gilgamiş girtine tevlû ku dibêjin yanî çê nabê di Quranê de dibêje çê nabê tu behweriya xwe bi ustura bênê kufra. Ev yek ya dî jî ewa ku min gote te sedema wê çi ye ku gelek psîkolog bela xwe dikişêne ser epoka û li ser wa danûstandinê dikin. Gelek spas mamoste. Ez jî lê zêde bikim nirxandina mamoste gelekî girîng wî xel tev pirse ez jî pirsekê lê zêde bikim. Ew dibêje yani wan ji wir girtî ez jî dibêjim gelo Gilgamiş ne ew be ku berhemek be weke encama proseseke avakirina çîrokeke giştî ku mirov di hemû dînên Rojhilata Navîn û Asyayî de dibîne. Ez wê jî were lê zêde bikim ji bo ku pirs bêtir baştir be bi destûra mamoste Tengezar. Kerem ke Mîxel. Gelek spas, bi taybetî gelek spas bo kak Tengezar. Gelek gelek pirsiyarên gelekî dewlemend û xweş in. Ez hêvîdar im hinek bersîveke piçûk bikim. Yanî Wekî Sero jî gotiye, yanî ne tenê yek eposa Gilgameş heye, gelek epos hene. Mesela min ew pirtûk berê ez biwerim belê berê min ew berê sî sal kiriye. Yanî versiyona nûjena Îngilîzî Myths from Mesopotamia û çend çîrokên din jî tê de jî hene. Û li wir jî versiyoneke Hollandî gelekî xweş ye. Û ew tiştekî bakêş e wekî Tengejar. Tengezar jî digotiye. Yanî ez bi rastî ne fîloloja fîlologa Mezopotamî me. Yanî ez bi Sumerî, Akadî filan ti tişt nizanim. Lê tenê ji wergerandinê Îngilîzî û Holandî ez nas dikim. Wekî we jî gotî yanî versiyona Babilî jî heye û di nav slides jî min jî gotiye mesela versiyoneke Sumerî heye, versiyona Aşûrî heye, versiyona Hîtît jî heye. Gelek versiyon hene û bi taybetî di salên dawî jî gelek tabletên nû jî hatine dîtin û ji bo wî mesela hemû pirtûk ku ji Mesela ji 40 sal kevntir e. Bi rastî îro hindik kevneperest e ji ber ku ew qas tiştên nû hatine dîtin. Yanî lêkolîna wêjeya klasîk a Mezopotamî dom dike û gelek tiştên nû tê de jî hene. Lê mixabin heta îro bi taybetî ji bo spesiyalîst hatiye xwendin û nivîsandin. Lê ez bawerim ku ji bo gelek kesên din jî balkêş e. Wekî min cara din jî got yanî min ew bi bore tetîl bû min ev pirtûka mezin yanî 800 rûpel in gelekî xweş e lê 800 rûpel lê handbooka Belê belê. Pir xweş e lê yanî lêkolînên nû tê de jî hene. Yanî ew lêkolîn gelek gelek dom dike û hêdî hêdî ji bo mirov ku ne rojhilatnas in jî jî tê dîtin. Û ez bawerim ku ji bo wî jî tiştên nû tê de jî hene. Kak Tengeza gotiye ku mesela bi teoriyên psîkoanalîtîk em dikarin wê eposê jî bixwînin û ev gelekî rast e. Lê îro jî metodên din jî hene û ez nebêjim ku metodên psîkoanalîtîk ne rast in lê metodên din jî hene û wiha dikarin bibînin çawa ew epos tiştekî dewlemend e ji ber ku taban tîpolojiya Jung Bibore ew jî 40 sal in ku min ew jî xwendî yanî îro ez ne baş dizanim. Lê li wir jî tîpolojiyekî gelekî girîng heye mesela Freud derbare kompleksa Oedipus filan dinivîse. Lê ferkekî bakêş di nav metodên psîkoanalîtîk û metodên dîrokî ba bibêjim. Yanî xwendina tîpolojîk wekî Freud û Jung yanî xwendinekê bê dîrokî ye. Yanî wiha dikarî bibînî eger motîfekê di nav Gilgameş wekî motîfekê di nav Homeros e, wekî di nav motîfên di nav romanên nûjen Û ji bo wî jî ew ew gotina ku di nav kevnşopiya Êzîdiyan jî motîfên wekî motîfên Gilgameş tê re jî hene. Ew ew jî tiştekî gelekî balkêş e û hêdî hêdî li wir jî lêkolînên din hene. Û bi rastî derbarê çîrok û dîroka Êzîdiyan jî gelek kêm dizanim. Lê ez dizanim ku lêkolînên nûjentirîn bi taybetî derbarê derbarê bandorên Îranî de qise dikin. Yanî ew dibêjin ku dînê Êzîdiyan wekî dînê Zerdeştî û dînên Îranî ye kevn in û kevnar in û ji bo wî ew mesela di nav Zerdeşt de dinêrin eger li wir jî motîfên wekî di nav di nav çîrok yan gotinên Êzîdî tê de jî hene. Ew karekî gelekî balkêş û girîng e. Lê karên din jî mumkîn in, yanî em dikarin bibînin çawa ew motîf di dîrokê de hatine avakirin, çawa ew hatine dîtin û çawa ew hatine famkirin. Û ez bawer im ku ew famkirinekê bêtir dîrokî ye û bi alîkariya teoriyên ba bibêjim dîrokvan belkî çêtir em dikarin wiha bibînin çawa ew kevneşopiya wêjeyî hatiye nûkirin. Mesela em dikarin bibêjin ku berê kevneşopiya Mezopotamî hebû. Paşê kevneşopiyeke erebî hebû û li wextê din jî kevneşopiyeke îranî jî hebû. Lê îro bi taybetî kevneşopiyên neteweyî hene. Yanî ew kar hemû dîrokê de dom dike û ew kar her wext dom dike. Û li wir jî û bi rastî divê ez bibêjim biborin lê ez hêdî hêdî bêtir derbarê wê tiştên difikirim. Em dibêjin ku mesela eposa Gilgameş wêjeyê klasîk e. Lê ew yanî ew mefhûma wêjeyê çi ye? Wêje ji bo me tiştekî gelekî binavûdeng e lê belkî di wextê Gilgameş de ne wiha mefhûmekê wêjeyê hebû. Û meselê di wextê îslamiya klasîk de li wir jî mefhûmeke edeb hebû. Lê edeb yanî edeba edeba klasîk û edebiyata modern, edebiyata nûjen, wêjeya modern ne du mefhûmên wek hev in. Yanî ferq li nav li nav wan de jî hene. Û ji bo wî ez bawer im ku em nikarin bi baş bibêjin eger Eposa Gilgameş dîrok be yan mîtolojî yan wêje ye yan dîn jî ye. Wekî kak Tengijar jî Tengizar jî gotiye yanî çend kes dibêjin ku kîtebekî pîroz be. Yanî teban li wir tiştên dînî, tiştên olî tê de jî hene lê bi xwe belkî ne tenê kîtebekê olî ye, em dikarin çêtir bibêjin ku kîtebekê wêjeyî ye. Lê li wir bi metodolojiyên dîrokî em dikarin bibêjin ku ew mefhûma wêjeyî jî di nav dîroke de hatiye nûkirin û hatiye yanî hatiye çewa contested yanî Wêjeya Mezopotamîya kevnar ne tam wekî wêjeya îslamî ya klasîk û ne wekî wêjeya netewî ya modern e. Ez hêvîdar im ku ez dikarim di salên bê di ber wê tiştên jî bêtir bifikirim. Xweda dizane sala bê ez dikarim bersîveke çêtir bikim. Kak Tengiza gelek spas dikim. Hisên jî Ta dawîn ez ê bidim Hisên. Hisên kerem ke keko. Hisên jî tu zanî hewce nake ez car dubare bikim fîlozofê me yê nûşe nû ye. Mala te ava mamoste. Ez kêfxweş im carek dî mamoste Mixel dibînim. Rastî pirsê min çekî li ser mîtolojiyê ne. Yani dema em dimeyzênin dema mîtolojiyê de şerên xwedayan heye lê dema em olên nû dimeyzênin ew şerên xwedaya bûa desthilatdariyeka kesekî gelo ev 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 derbasbûn ev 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 tişta wê navberê de çûyî mirov wek desthilatdariyeka çawa karê pênase bike mamoste yek ev ya dudoyî jî Mirov mîtolojiyê karê wek fantaziyên civakê binav bike. An mirov yanî mirov yanî mîtolojiyê çawa binav bike yan jî tenê têkiliya wê û civakê çi ye yani aliyê aliyê felsefê de têkiliya wan wan çi ye yani civak û mîtolojî çi şevdûre dibêjin. Li gor baweriya me dibêjim Fantazîna ji ber ku yani tiştek ku weka niha nînin beriya sed sala jî civakê de behsa mesela cina û tişta dihat kirin ca ça kesek derekê dima tenê tiştin dihatin serê wê xewin da dikir yan jî xeyal serê xwe de ava dikirin bi wî awayî tişt dibûn Ev tiştê mirov mîtolojî destana Gilgamişî tabî nav da. Dema mirov Gilgamişî dimêzênê gelek tiştê ku nîv xwedayê yan jî xweda pişt ew tişt derbasê Yewnanana Yewnanistanê bûna yan jî antîka kevin bûna gelo mirov çawa pênase pênase bike spas dikim malê ava. Gelek spas Husên Kerem ke mamoste. Gelek spas kak Hüseyin. Ew jî pirşeyekî gelekî xweş e. Belkî cera bê em dikarin bêtir li ber wê tiştên kise bikin ji ber ku li wir jî meteorolojiya gelek bi nav û deng jî heye. Yanî. Mîtolojî gelek car wekî wekî wê jî gotiye wekî fanteziya civakî hatiye dîtin. Yanî mefhûmên mîtolojîk wekî mefhûmên civakî ne. Mesela berê gelek sal min kitêbeke derbarê mîtolojiya Misrî xwendiye. Li wir jî tê dîtin, tê gotin ku şera li nav xwedayên Misrî wekî şera li nav du dînastiyên Misrî yanî dînastiyên siyasî jî hatiniye mîtologîze kirin. Û bi taybetî metodolojiyên sosyolojiya olî, bi taybetî karê mirovên wekî Emil Durkheim û kesên din Marcel Mauss û kesên din jî filan jî hatine gotin ku mefhûmên mîtolojîk wekî mefhûmên sosyal, wekî mefhûmên civakî ne. Lê wê mîtolojî de bi giştî ew dibêjin ku mefhûmên sosyal, mefhûmên civakî çawa bêjim ew fundamental in yanî ew bin bin her tişt in û her tişt wekî bi îngilîzî em dibêjin reduce, reduction yanî ew sebebên yekemîn in. Yanî mefhûmên sosyal, mefhûmên civakî. Îro metod hindik din in ji ber ku di nav metodolojiya Durkheim û di nav metodolojiya sosyolojiya olî de problem ev heye ku di nav wan ferke gelekî mezin di nav roşinbîrên prîmîtîf û roşinbîrên modern tê de heye. Yanî Durkheim di gelek derbare ola prîmîtîf de dinivîse. Mesela di Avustralya de filan di nav Aboriginals. Û ew dibêje ku em dikarin ola kevnar bi metodên sosyolojiya olî fam bikin. Lê ola di nav civakên modern wekî mesela ola mesîhî ya îro yan olî ola îslamî ya îro filan ne wiha dika dikare bê analîzekirin. Yanî di nav mitolojiya Durkheim û mitolojiya din jî ferkekî mezin di nav fikra mitolojîk mitolojîk heye û fikra felsefeyî. Û gelek kes derbarê wê tişt binivîsin, bi taybetî lêkolînvanên Almanî. Bi îngilîzî em dibêjin ez ê binivîsim. Greek Miracle yanî di sala 500 berê Îsa de di nav Yunanistanê fikra felsefeyî ava bûye û berê wê wext xelkê Yunanî bi fikrê mîtolojîk fikir kiriye û paşê xelkê Yunanî fîlozof bûne. Problem ev e ku teban ne hemû Yunanî di yek wext ji miroveke mîtolojîk bûye miroveke felsefeyî. Yanî ev ferq li nav du tîpên fikrî, yanî fîkra mîtolojîk û fîkra felsefeyî ew ne ewqas mezin e. Û ji bo wî ev metoda Durkheim hindik îro hindik ba bibêjim kevneperest e. Ji ber ku ev ferka sosyolojiya olî û ferka civakên modernên çawa bêjim Zanistî ev ferq ne ewqas mezin e. Yanî hefteya bê em dikarin bibêjin ku gelek kes bawer dikin ku berê Yunan felsefe tine bû û zanist jî tine bû û fîkra Mezopotamî hêj fîkrekê mîtolojîk bû. Lê îro em dizanin û ew jî lêkolîneke gelekî nû ye ku mesela Berê 4000 sal di nav Mezopotamya de hêj matematîk hebû. û hêj zanistiya tebayî hebû. Ji bo wî ew ferqa mîtolojî û zanist ne wekî ew yanî du tiştên serbixwe ne. Ez hêvîdar im ku ew wekî bersîv bike. Xweda dizane paşê hefteke ez çêtir dizanim, ez dikarim bêtir bersîv bikim. Spas. Gelek spas Mîxel. Me gotibû pirsa dawîn lê waye Mehmûd Beyto dixwaze pirsekê bike. Kerem bike keko. Tu karî mikrofona xwe vekî. Silav, şeva mîna xweş. Min dixwest ez Vîdeoya xwe jî veke veke xweş be ji bo ku dîmen jî baştir be. Spas. Şeva mîna xweş min got ez dixwazim piçek behsa hevaltiya Enkîdu û Gilgameş. Dûr de wextê meriv teksta dixwîne ev meriv fêm dike ku ev ji hevaltiyê piçek zêdetir sankî wek evîndarê hev in. Tiştek wisa meriv fêm dike. Min got ev li gorî wê wextê tiştekî normal e yan ne normal e. Çimkî meriv fêm dike ku her du jî mêr in. Ev ya da tiştekî wek vêna tiştekî ku dişibihe vêna heye di wê wextê de yan tine. Min got ez vê pirsê ji we bikim ka hela hûn ê li serê çi bêjin. Yanî wê çaxê hevzayendî tiştekî çawa bû? Gelek spas keko. Mala te ava. Mîxel eva pirseke feqa hayê te jê hebe Tê tê dîsa têkeve eynî feqa mem û tajdîn li ser homoseksualîteyê. Yanî li wir jî tiştekî gelekî bikêşe û bi rastî cerivine ji divê bi rastî ez bibêjim bi bo re ez bi rastî nizanim. Yanî min berê ku ez çûme bo tetîlê min ji pirtûkxaneyê zanîngeha me kitêbekê bi navê When Heroes Love yanî gava ku qehreman hez dikin û ew derbarê evîn û cinsiyetê di nav eposê Gilgameş de dinivîse. Lê mixabin min hêj ew kitêb nexwendiye. Yanî ez nikarim bibêjim we bi rastî ez ti tişt derbarê dîroka evîn û cinsiyetê di nav Mezopotamî de nazanim. Lê Ez dizanim ku norm û mehûmên cinsiyetê di nav di nav şaristaniya Mezopotamî de ne wekî norm û mehûmên me ên nûjen in. Û ji bo wî Cer yekem ku min ew xwendiye yanî min ew nedîtiye. Lê eger tu baş binêrî di nav wê eposê de yanî ne normeke wekî hemzayendî filan tê de jî hene. Yanî ew nebêje ku eger mirov ji mirov hez bike xirab be yan na. Yanî ne gelekî ne gelekî tiştekî mezin e. Yanî mirov dikare ji mirov hez bike, mirov dikare bi mirov heval bibe û li wir ne tebûyek bû ku mirov dibêje ku ew jî evînek e. Yanî evîn û cinsiyet bi rastî belkî li wê wextê du tiştên ser bi xwe bûn. Li wekî min gotiye ez nikarim gelek çêtir derbar wê tiştên bibêjim. Eger îmkan be û eger ez wê 700 800 rûpel bixwînim belkî li wir parçeke derbarê dîroka cinsiyet heye. Yan eger min ew dikare wê kîtebê jî binêrim belkî li wir bêtir lêkolîn heye lê wek min gotiye ez ne fîlologa Mezopotamî ne. Yanî ez bi rastî ez nikarim gelek bêtir derbarê wê tiştên bibêjim lê bi bore pirşekê gelekî girîng e lê Xuda dizane heftiye bê ez dikarim bêtir kise bikim. Spas bo kak Mehmûd jî. Gelek spas Mîxel mala te ava. Dîsa spas ji bo beşdariya te ya vê dersê. Hefteya pêşiya me ji xwe derseke te ya din heye roja îniyê. Roja şemiyê jî ya Michael Chait e û roja yekşemê jî dersên me yên dîroka Kurdên Kafkasyayê dest pê dike. Profesor Doktor Kinyazî Îbrahîm ji Kazakistanê ew ê beşdar bibe û li ser Kurdên Kafkasyayê û dîroka Kurdên Asyayê ji me re rave bike. Mîxel spasdarê te me dîsa ji bo xelasiya dersê ez pêva davîn dawîn weke adetî ji te re dihêlim. Kerem bike. Gelek spas ez jî gelek spasdar im. Min nebihîst kengî kak Niyaz jî qise bike yanî ew jî gelekî bikêş e. Kak Niyaz kî? Roja înî ye yan Na tu roja înê dersa te ye. A bele bele. Ka Kinyaz roja yekşemê ye. Roja yekşemê. Baş e, tamam. Baş e, eger wext min hebe ez ez ê li di wê wextê jî li li vir im. Tamam, belê cerdê bi bor ku yanî wek min gotiye tenê îro min ji tetîlê vegeriyam yanî gelek wextê ji bo hezir kirina wê guftugo min tune bû lê Xuda dizane cara bê ez dikarim bêtir pirsî bikim. Min nivîsandiye bo pirsyarên kek Hisên û kek Mehmûd û kek Tengizar. Eger ez tiştê nû bibînim cara bê em dikarin debarê wê tişt jî qise bikin. Gelek spas dîsa gel hevalên jî spas ji bo beşdariya we jî û ji bo tevlêbûna we ya nîqaşê jî di dersên hefteya pêşiya me de em ê dîsa vevdû re bin şeva gişa bimîne xweş gavê bi xatirê we. Ser çawan gelek spas.